Di nava hêzên operasyona Xezeba Firatê de hêza erkê xweparastinê ew jî di nava hêzên beşdar de cihê xwe girtiye. Ev cara yekê ye ku hêza erkê xweparastinê bi hejmareke mezin û bi fermî tevlî operasyonê şer dibin. Ji ber wê jî erkekî me yê wek kantona Cezîrê ji bo ku em Daişê li Reqayê têk bibin me hemî şervanên xwe yê got tecrübê wan hene yê got dewrê demdirêj jî dine me beşdarî vê hemleyê kirine ji bo ku em jî karibin Daişê li wêdekê dorpêç bikin û dû di hemleya ku em têk bibin. Li Eniya şer a Bakurî Rojhilatê Reqayê şervanên erkê xweparastinê di sengerên li hemberî Daişê de cihê xwe girtine. Beryanaha rahînana xwedî leşkerî li ser destê YPG qedandine û dibin sîwana Hêza Sûriyaya Demokratîk Qesedê de beşdarî şer dibin. Ama hatına arka xweparastin ez yani dewra 21 me heşt mehê me qediyayî ji ana mehek me yî jmire و ez yani tawê hatime hemlê hemla Reqa birkûyî de kar dixwaze em ê herin و خطا رقایه رقای پیشنامه مایه 30 کیلومتر امان هم هاتن گنده رزگار دکن ما 4 گند استندنه مانه انا گنده دمی بگه رزگار کن و میتکم رقای جی بزنا خدیره Mijara hêza erkê xweparastinê yek ji mijarên nakokiyan e di navbera Enekesê û Rêveberiya Xweser de. Enekese mîna leşkeriya neçar wê bi nav dike û doza rawestandina vê hêzê dike. Serokê desteya parastinê a Rêveberiya Xwesera Demokratîk ya Kantona Cezîrê dibêje armanca damezrandina hêza erkê xweparastinê ji bo parastinê ye. Ew bi mijarên nakokiyên siyasî ve netêkildar in. استراتژیکی me kar heye xebat heye berevanî heye em girêdayî Rêveberiya Xweser in talîmatê xwe ji Rêveberiya Xweser digirin li ser wî esasî jî hebûna Daişê li Reqayê emnê me qewmî him ê Kurdî him ê Bakurê Sûrî di xeterê de ye. Li gorî fermandarên vê hêzê got hejmara wan mezin in û rola wan jî giring e di şerê operasyona Reqayê de. Zana Umer dengê Amerîka ji eniyên şeriyê Bakurê Rojhilatê Reqayê.